Ma dinya bê daran dibe? Helbet nabe. Wê rojê Cîhan Roj ji bo şaredarî pêşniyaza çandina daran kiribû. Pêşniyaza şaredariya Mûşê kiribû lê ev pêşniyaz ji bo hemû şaredariyan derbas dibe. Ji bo hemû şaredariyan guncav e. Me jî xwest em sê deqeyê ji bo vê pêşniyarê veqetînin û em anha goh didin Cîhan Roj ka çi gotibû û çawa gotibû kerem bikin. Mirov dikare bêje ku azadiya zarokekê azadiya milet û welatekê ye. Ji bo zarok ji bo welatekî û miletekî bibine hêvî hin şert û merc lazim in. Ji van şertan jê yek jî xwezayek baş bi rez û baxçe ye. Û zarok û dar ji hêlekî ve pir dişibin hev heman tiştî tune hişê me ku zarok jî dar jî di nava deh salî de dibin fîgûr û rastiyeke heyateke baş. Li ser van fikran û gelek detayê din min di duyê tîrmehê de pêşniyarekî li Şaredariya Mûşê kiribû ku ji bo sala 2025, bihara 2025 a bibe sala çandina dara fişne û gêlazan. Me ji kal û pêrê xwe bihîstin ku Serhed, welatê Serhedê di dema filehan de bi rezê xwe, bi baxçê xwe gelek navdar şên bûne û îro em dibînin ew şênbûn û navdarbûn tune ye. Hêviya me ew e ku em xwe ji gotinên xirab ê derheq welatê xwe bikin ku berf ne dezavantaj e. Şeş mehê bi berfê berevajî ji bo xwezayê şans e, hêvî ye, lewma jî em hêvî dikin Em qasê ku ji destê me were, qasê ku em karibin li derê mala xwe, li geliyê welatê xwe, li her derê, li her cure darê mêwan biçinin ji bo ku xwezayekî baş, ji bo ku zarokên ku ew e xeyal û hêviyên baş li pêşeroja wan hebe.